Ez di serî de ji bo tevayê gelê me li her çarpçeyê Kurdistan şoreşa nozê tîrmehê pîroz dikim. Her wiha salvegera damezrandina Kanala Rojava jî ez pîroz dikim. Bi rastî em di rojê gelekî girîng em bi hev re pîroz dikin. Ji ber ku şoreşa me dikeve sala çardemîn de û heman demê de Kanala Rojava jî salvegera xwe pîroz dike. Kanala Rojava jî heta niha bû dengê şoreşa nozê tîrmehê. Em karin bêjin em di niha de dikevin pêvejoyekî nû. Ev pêvejoya jî ew ku em şoreşa xwe derbasî tevayî bajarên yê Sûriyayê bikin. Ji ber nirxên gelekî mezin şoreşa me ava kirin. Hem ji bo gelan, hem ji bo jinan, hem jî bû mizgîniya jiyanekî nû ji bo tevayî Sûriyan. Lewma em vê sozê didin di vê roja pîroz de ku em ê şopdarê şehîdê xwe bin û em ê ji bo dawa wan bi ser bikeve, xeyalê wan pêk werin, ev tekoşîna me wê berdewam bike. Şoreş bi dawî nebûye, berova jî heta ku ermancê şoreşê pêk werin, ev şoreş wê berdewam be.